Zaman zaniye Moskova'ya konakaki bedengiye dest bekiriye. Xwendekarên beşên cudayên nêzî çil zamanên cîhanê ketine ezmûnên havînê. Xwendekarên beşa herêmnasiyê zankoyê jî şiyan û zanebûna xwe ya li ser zimanê Kurdî dê mamosteyên xwe re biselimînin. Ev pol êdî sê salin ku fêrî zimanê Kurdî dibin. Xwendekarên beşa zimanê Kurdî herçend sê sal li pey xwe hîştibin jî beriya her ezmûnê bi rastî jî bi kelecanên ji ber ku ji xeyni ziman, kültür, çand, edebiyat, coğrafya û dîrok jî hîn dibin lema jî nizanin ka di ezmûnê de bi kîjan pirsêra rûberû bibînin. Tatyana zîrektirîn xwendekara beşê ye. Di hemû ezmûnên bi zimanê Kurdî de puanên herî bilind werdigire. Ji xwe armanca wê ew e ku bibe kurdolog. Paşa hemû ezmûnin em rehet bikin û dîmexa cotmexê de ez bî çend hevalên xwe biçîm Kurdistanê Iraqî biçîm bajarê Erbil û paş xilaskirina zenkoya xwe ez pir dixwazim dîwarê zimanzenî û kurdolojî kar bikim. Sûda serekeya xwendekarên beşa Kurdî ew e ku mamosteyên wan bixwe Kurdin û ji bilî ziman dikarin li ser Kurdistanê hemû zanyariyên pêwîst bi wan bidin. Lê dîsa jî wekî mamoste dibêjin pêdivîya wan bi pirtûkên metodolojiyê hene ew jî li zankoyên Kurdistanê peyda dibin. Evna du zimanê wan hene. Zimanê yekem vira vê beşê da Kurdî ye, zimanê dûm Ewropî ye, Englîsî ye. Alaqe wan heye. Pir merak dikin bi zimanê Kurdî ve kûr bin, mijûr bin. Tecrüba me tune bû. Pirtûkê me tune bûn. Pirtûkê ziman, pirtûkê vêjeya tune bûn, materyal tune bûn, tema, mijar kêm bûn. Me em bixwe bi proseya ra, prosera me bername pirtûkan, mijar çê dikirin, ders didawona, ona hîn dibûn û tan. Ev eger destê xandekara da pirtûk hebin, wê karê xandekara jî hesab be. Karê mamosta jî hesab be. Конечно, нашим студентам курской группы везет в том, что они не просто изучают بگومان شانس خواندکارین بشما کردی اوه کو او نتنه پروسین سیاسی و آورین کردستان لیبله هر چهار دولتین دوروبر جی هند بن کو جواکا کردی تیدا رولا چالاک دلیزه لا ماجل بیزان کوی خواندکارین هری جیر ین بشامنه специализация очень обширная. Ji bo xwendekarên Rûs fêrbûna zimanê Kurdî li gorî zimanên din rehettir e ji ber ku hem deng hem jî morfolojiya her du ziman nêzî hebin. Ez difikirim ku zimanê Kurdî bi zimanê Rûsî gelekî nêzik e. Hînbûna zimanê Kurdî gelekî hesan e. Lê ez dixwazim bi praktîk bikim û ez dixwazim bi mirovên nû nas bikim û loma em ê biçîn Kurdistanê lî cotmehê û em ê li wir hîn dibin. Mecûya kurdolojiyê li Rûsyayê pir kevin be jî yekemîn car beriya sê salan li vê zankoyê zimanê Kurdî kettiye nava bernameya perwerdekirina xwendekaran. û mamosta dibêjin bi bilindbûna rêjeya destkeftên siyasiyên li Kurdistanê hejmara zankoyên li welatên biyanîyên bi perwerdehiyê zimanê Kurdî jî dê ew çend zêdetir bibe. Kamin Şeddadî, Rûdaw, Moskov.